Fatê sî re dabas bibin ka kê Sî xelas. Em li Efrînê bûn 2018 em derketin Efrînê. Em li Efrîn derketin em hatin Şehbayê. Em hatin Şehbayê. Walla me qeher wêş me pir dî. Me zor û zehmetî pir dî. Yani em bibên êş em bibên çi? Me çi dî û çi nedî. Û zî bedê 7 sala em kete 7 sala ji birîna me ecer bû. Birîna me ecer bû. Ji niva me niza mûnişkav da vî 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 Erdoganê bênamûs Daişê xwe gîr kuderê kom kir û ser me de êriş kir. Û yar me em derketin. Em derketin ji Şehbayê. Û heta vê derê wala edî me pir zehmetî dî. Jin bi rêva gî welidîn, gî zarokê wan mirin. Û kal kal cîranê me bû, cîranê me bû kal. Fiqarî nizam çi bû nişa celtê lê xist hema li kêleka rê betayî ser raxistin û şîna xwe de îştin hatin. Me bi çavê xwe dî. Awa betayî ser raxistin hema li kêleka ber rê. Û te bihatay laşa. Yani laşê me ser ê nîzamê bû kê çi bû gê erdê. Me pir dî zarî tirsa re mirin. Em heta hatine vê derê wela ezîm yarim tî zarî tî birçî. Sar. Wela ezîm me kep dere bêm çi. Zor û zehmetî me per dê wele yarim. Û nakazî em hatine vê derê Dêrikê. Û em bi hatin ketine qompê. Û saeta wan xweş. Û cî dane me, xwarin dane me, der mazot der dane me, qacax dane me. Wekî neke bêm çi yarim. Ê wela vê derê meselen ku çadir biçûçike yek e. Ê em nav hev dane, kulfet nav hev dane. Yanê zehmetî vir zî heye wele. Vir zehmetî heye. Çadir yek e. Em ke bê çi? Wela her rojek bi misalek e. Her rojek bi misalek e. Yani ez ke bê min çi wela ezê. Ê min cem pir çetin e. Hewşa mel, mal, Efrîn, hewş, heyat, zeytûn, mal, megî hîç şûne xwe da. Ya va heyat e. Erdogan çi me dixwaziye? Erdogan çi me dixwaziye? Heqê Erdogan me kurmanca tune ne. Em zî heqekî xwe binherin. Heqê me zî bira me din. Erdogan weke ku Erdogan lê bibehce, lê biteqe em Efrînê Sûriyê. Sûriyê nadine Erdogan. Heva zeytûnê me çandinî da erd û bavê kalê me re. Hev neyê bavê wî bû. Bira dewlet çavê xwe vekil me sekin. Heram e va xortana ev keçana dimirine, zarok dimirine. Wela heram e gune ye, Xwedê de gune ye. Çi ji me dixwazine, çi ji me dixwazine. Yênegî hew jî ne misilman e. Em misilman hew misilman e. Bira va dewleta çavê xwe vekin helekê dînin. Em her kes herin malê dixwe. Bes e ortax, bes e ortax ziwan re. Bes e ortax. İnşallah em ê vegere Efrîn. Hêviya me heye. İnşallah em ê here vegere Efrîn. Yani em nabê me umîdê xwe qut nekiriye. Em umîdê xwe qut nakin. Em tî, birçî, tezî, em êşê çi xwe bibînin em vegera me Efrîn e. Em ê gî tehemûl kin. Ê Efrîn em Efrînê xwe bernadin. Axa me, welatê me ye. Em di Efrîn de bûn, em Efrîn de me mezin bûn. Yani em bibên em umîdê xwe me qut kiriye. Em va çadira de nevine. Li va çadira de em tehemûl dikin. Sibe de germ e, topiçk hene, me'ne hene, êgî heye. Yani ku em yani em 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 çi bikin em ê goştê xwe devê xwe kin, em ê vegerin Efrîn inşallah. Dê heta dorbe dilopek xûn di me de heye, em singê xwe em em ji Erdogan xwe naşkênin. Em çavê xwe Erdogan naşkênin. Îro bîstê me ye, çendê me ye nizam. Hê em çavê xwe Erdogan naşkênin. Yani Erdogan çi xwe tof û tifingê xwe li me xe, bira timî li kûçika biewte. Yani me pir zehmet dî û em ji ev. Em çokî de medresê de bûn û me dixwend û der. Efrînê me heta sava pêncî xwend Xwedê ji wan nerazî be li me qut kirin li me hermîn der bû em herek cîkî de çûn û em tir Fatê jî heta sava heştê me xwend û yanê pir zehmetî me dî û em cîza ji xwendinê qut bûn û û der îşte em wan em nerazî ne em ji xwendina qut bûn û der Xwedê ji wan nerazî be. Yanê me çûkiya xwe de me tu xwêr tu ew nedî û em ciwamtiya xwe de yanê me tu me tim zehmetî dî û der û me pir şewatî dî û der yanê me pir zehmetî dî û destê wan ewana. Yanê em pir dixwazin em biftirin cîwarê xwe û Efrînê xwe em pir ji Efrînê hez dikin û yanê em naxwazin em bigihîştina vê ciyê xwe û me vi derê pir zehmetî dî û çadira û dere de wele em nerazîne di vir dane yanê nefsayeta me em nerazîne di vir dane. Em dixwazin biftilin cîwarê xwe, Efrînê xwe, em biftilin ser xwendinê xwe. İşte yanê em zarokiyê xwe de em nav ew ê de hişînayê de bûn, der bûn yanê me dixwest em em dîza herin Efrînê xwe, em dîza weke berê bin yanê yanê ew me dixwest em tim weke berê bin. Yanê me pir şewatî dî û derdî. Em naxwazin me hev şewatê bidiya, em dixwazin em biftilin Efrînê xwe.